Piştî wê îmtihanê jî hatiye xelatkirin û bûye rêveberê hemû gerdûn û mirovahiyê. Wek hemû netewê mayîn, wek hemû miletê mayîn karibin nirxê xwe xwedî derkevin, zimanê xwe xwedî derkevin. Em dîsa dibêjin Êzîd e. Ji ber ku hûn zanin Xidir Nebî ne ku tenê Êzidî vê cejnê pîroz di. Me gelê me kî derê bela bela ez hemiyan pîroz dikim, hemiyan re dixwazim yekitî, aşîtî, azadî. Cam gihîşte Ûsif Begê.